Îro serê sibê zû Îsraîlê li gundewarê Helebê û Idlibê êrişî çend xalên artêşa Sûriyê kirin. Di encama êrişên balafirên Îsraîlê de hejmarek leşkerên Sûrî birîndar bûne û ziyanên madî gihîştine wan navçeyan. Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan jî dibêje êrişên Îsraîlê bargehên yan jî kargehên cihên eskerî û navendên lêkolînan yên girêdayî artêşa Sûriyê bombebaran kirine. Di nava wan navendan de endamên Supa Pasdarên Îranê jî hebûne. Ya Allah, Ya Allah. Yeah! Bêguman li Libnanê jî şer heye, rewşa Şar El Hemra, kolana Hemra gelekî naskirê li Bîrûtê îro hinek otomobîl tê de hatine teqandin ji ber kontakeke kehrebê bûye. Lê êrişên Îsraîlê li ser Libnanê berdewam dikin bi taybetî bargehên yan jî cihên ku Hizbullaha Libnanê lê dimînin Beyrût e aliyekî. Beyrûtê rewş vê derê ne aram e gelekî xerab e. Em ji nêzîk ve rojane dişopînin. Ez ê li ser rewşa Libnanê rawestim. Necat Aoun parlamentera Libnanî ji Beyrûtê li gel min e. Necat Xan dem baş bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê bizanibim rewşa herî dawiyê ya emnî ya Beyrûtê bi taybetî çawa ye niha? Şeva derbasbûyî kes ji me nekarî di mala xwe de binive çunku êk li dûv êk êrişên asmanî dihatine kirin bo ser Başûr û Beqa û Sûr û gelek navçeyên Libnaniyên din. Ev ariş ev êrişên asmanî yên niha ku dihêne kirin bo ser navçeyên Libnanî Em nizanîn ka bo çi dêne kirin, bo çi pêdivî dike di vê wêrankariya mezin ji aliyê Îsraîlê bête kirin û hindek gund bi temamî hatine jinavbirin, hindek gerek bi 30-40 mal ve hemû hatine jinavbirin û aware bûn. Bi rastî ev e nayê qebûlkirin û ev e wêrankirina giştî ye bo hemû balaxanî û avahiyên gundên başûrê Libnanê û jinavbirina temametî ye bo gelek avahiyên navenda bajêran wekû başûrê Beyrûtê û gelek gefên mezin ser me ne li Beqa û Beelbek. Ev şer wê her wiha berdewam bike, ti hewldanên rawestandina şer tune ne, meselen tu aliyên navdewletî, Ewropî hewl nadin ku şer rawestînin? Niha em di doxeke zor zehmet de ne çunku Destewdesta deselatê tê kirin di îdara Amerîka de lê di heman demê de em dizanin ku Netanyahu xema tu kesî her nagire û guh ji bi hîç kesekî nade û berdewam e li tawanên xwe her wek ku ewa li Xezze çêbûyî gelek hewl hatine kirin da ku şer bihête rawestandin û barimte bihêne azadkirin û xêzanên Xezzê di bin agirê Netanyahu'yî de bihêne rizgarkirin em jî li Lubnanê Rûbirûy mûşekên wêrankerên Netanyahu dibin ku ev mûşeke dihêna rastekirin bo gelek navçeyên Lubnanê û mehay ji hîç welatekî niye vê wêrankariya hovane şermezar bike. Li hemû şevê jimareke zor ya xelkî şehîd dibin, dimirin û roj piştî rojê jimara wan zêde dibe. Bi rastî zarok di nav de ne û hindek xêzan bi temamî bi hev re dimirin, dikevne bin wêraneya xaniyan û mixabin civaka nêvdewletî tenê temaşayî van tawanan dike. Li layê kêm ve me hes dikir ku ev tawanên dijminê Îsraîlî dikin dijî xelkê Lubnanê bihêne şermezarkirin. Rola hikûmeta Lubnanê çi ye niha? Hikûmeta Lubnanê helwêstê wê rûn bû çû neteweyên hevgirtî û ji wan re got hikûmet amade ye biryarnameya neteweyên yekgirtî cêbecê biket û digel gelek xelkê axiftin û gotin em pabend in bi ziyadkirina jimarên serbazên supayê Libnanê da ku hemû xaka Libnanê kontrol bikin û serok serokê hikûmetê digel Îranê serokê hikûmetê digel Îranê wazih û zelal bû helwêstî wî gotin ku nabe Îran destwerdanê bike û Libnan bi xwe dê karûbarên xwe birêve be û biryar li ser xwe bide û em berdewam dibêjin ev helwêstê ku hikûmeta Libnanê her çende direng ragihand cihê spasguzariye bi rastî. Û jimareke zor ya deselatdaran ku beşdar bûn di sîh salên derbasbûyî de di wêrankirina ev welatê me wekir ku civakê nêvdewletî mitmane bi Lubnanê û Lubnaniyan nemîne û mitmane bi biryarên Lubnanî nemîne. Em di navbera du çeqokan de ne. Çeqoya dijminan ku hîç ku ev dijmine guhê xwe nade hîç welateke û di nav di heman demê de em li hember hikûmetekê dene ku Libnan tûşî wêraniyê kiriye, parê Libnanê diziye û niha jî hatiye ku dibêje em dixwazin Libnanê rizgar bikin û em pabend in bi biryarên nêvdewletî piştî ku bo çendîn salan Pêgîrî bi wan biryaran nekirî. Lewra jî ez dibêjim em wekû Libnanî û em wekû perlemaniyên serbixwe em hatîn da ku welatê xwe ava bikin. Em daxwazê ji civakê nêvdewletî dikin piştgîriya wan xelkê bike yên ku ev welatê diparêzin. Çunku me xelek me hindek xelk hene dixwazin vî welatî ava bikin, hindek xelkên serbixwe ne piştevaniya aştî û aramiya vî welatî dikin. Me nebêtin ne wêrankarî hebîtin ne ceng hebîtin. Me ev rêge dibêtin take rêk e bo rizgarbûna me ji vê cengê hovane. Baş e, ew ew hebûna hêzên serbazî yên cuda cuda li derveyî artêşa Libnanê nabe sebeba wê yekê? Meselen planeke we wiha heye ku meselen yanî hêzên serbazî yên Hizbullaha Libnanê bikevin nava artêşa Libnanî tenê yek hêza eskerî li Libnanê hebe ne gelek hêz. Gelek rast e. Hizbullah hindî ji wê bi li dervey kontrola hikûmetê kar dike. Welateke biçûk di nava welatê me de çêkiriye û em wekû hêzên xwe piştevanên serweriyê û xwedan ên ku piştevaniya biryara Lubnanê dikin em dixwazin bêjin em vê tiştî red dikin em dixwazin welatek çêbe ku yek supa hebe û ew supa bikarîtin bergiriyê ji vî welatî biket bergiriyê ji hevwelatiyên vî welatî biket ez dubare dibêjim ku em naxwazin hîç destwerdaneke Îranî yan welateke din bihête kirin bo karûbarên navxwe yên Lubnanê. Her wesa red dikin ku ev destwerdan bihête kirin û Hizbullah bihête bihêztirkirin ji welatî. Em vê tiştî red dikin, naxwazin welateke biçûk di nava welatê me de hebe û em daxwazê ji civakê nêvdewletî dikin, alîkariya me bikin, em bikarin welateke bihêz ava bikin da ku dewleta Libnanî tenê nûneratiya hemû Libnaniyan bike bi hemû çîn û çêjên wê be. Parlamentera Libnanê ji Beyrûtê.